Îro Wezîrê Derve yê Îranê Hisên Emîr Abdullahiyan li Mosko bû, serdana Rûsya kir, li gel Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov civiya. Piştî civînê her du wezîran konferanseke rojnamevanî jî saz kirin. Abdullahiyan got, wan pirsa civîna cigirên wezîrên derve yên Îran, Rûsya, Sûriyê û Tirkiyê gotûbêj kirine û biryar e ev civîn hefteya bê were saz kirin. Armanca civînê jî ji hevnêzîkirina nêrînên Sûriyê û Tirkiyê ye. Abdullahiyan got, eger ew civîn serkeftî be, wê civîna li ser asta wezîrên derve yên wan welatan jî çêbibe. Civîn hefteya bê roja duşemê ye. من در سفر اخیرم به ترکیه. Di serdanên xwe yên vê dawiyê de bo Tirkiye û Rûsyayê min li gel berpirsên wan welatan civîna çarqolî gotûbêj kir. Îro jî min û rêzdar Lavrov ev mijar gotûbêj kir. Biryar e ev civîn hefteya bê û li ser asta cîgirên wezîrên derve yên çar welatan bê sazkirin. Armanca sereke ya civînê li hev nêzîkirina nerînên Sûriye û Tirkiyê ye. Tehran û Mosko jî dê kar bikin ku nerîna wan aliyan li hevdu nêzîk bibe. Eger di gotûbêjên hefteya bê de çarçoveyek were diyarkirin, gera bê ya civînan dikare li ser asta wezîrên derve bê kirin. Li ser êrişên milîsên ser bi Îranê ve li dijî hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Rimêlanê, Wezîrê Derve yê Îranê Hisên Emîr Abdullahiyan li Mosko di wê konferansa rojnamevanî de Amerîka dibêje bê bingeh Îranê tawanbar dike, ew naxwazin aloziyan çêbikin yan jî şerek navbera wan û Amerîka de derkeve lê dibêje eger Amerîka li ser şer îsrar bike Îran wê bikaribe baş bersiva Amerîka bide. Bi taybetî li Rojhilatê Furatê jî dibêje bersiva Amerîka gelekî baş hate dayîn. Abdullahiyan got hem ev yanî behsa wê wan bombabarankirina hêzên Amerîkî dike li kampa Rimêlan dema ku got bersiva Amerîkiyan baş hate dayîn sivik keniya li gel Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov ji salona konferansê jî derket. بله اتفاقاتی در روزهای اخیر. Di rojên dawiyê de hin bûyer li Rojhilatê Firatê çêbûn. Mixabin aliyên Emrîkî tohmetên bê bingeh li me dide ku qaşo ev grûpên ku Amerîka îdia dike ser bi Îranê ve ne, êrîşî wan kirine û bi dronan Îran ew kirine armanc. Amerîka tiştên bê bingeh dibêje û mixabin berî ku çi belgeyan derbarê wan gotugotan de pêşkêş bikin, hin biryar û karên bi lez dane. Em li pey şer û derxistina aloziyan nînin. Komara Îslamî ya Îranê her dem roleke pozîtîf hebûye ku alîkar be bo parastina asayîş û aştiya li navçeyê. Lê derbarê bûyerên li Rojhilatê Firatê bersiva me bo aliyên Emrîkî cidî û zelal bû. Wezîrê Berevanî ya Amerîka Lloyd Austin li Encûmena Pîran ya Amerîka axifî û behsa êrişên vê dawiyê yên grûpên ser bi Îranê ve kir li dijî hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Wezîrê Berevanî ya Amerîka soz da ku ew ê hêz û berjewendiyên Amerîka li navçeyê li hemberî êrişên Îranê biparêzin. Austin dibêje, wan hîn bersiva birîndarbûna serbazekî xwe li Sûriyê ji aliyê grûpên nêzîkî Îranê ve nedane. Di dema serokatiya Joe Biden de li navçeyê Îranê 83 caran êrişî berjewendiyên Amerîka kiriye. Tenê Amerîka çar caran bersiva êrişê Îranê daye. Eger êrişên Îranê li ser hêzên Amerîkî berdewam bin, dibêje wê Amerîka bi tundî bersivê bide.